بدهان هزار کس ji sertaserî welatên Ewropî hatîne Berlîn û piştgiriya xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dikin. Kurd pêkhateyê serekî ne û bi alayê Kurdistanê bejdar e. Dînemûyê evê xwepêşandana mezin Hamid İsmaîlî ne û ji Kanada hatiye. Dema li ser stêcê de axift hemû bêdeng dibûn. Ew ji welatên Ewropî dixwazît helwestên wan li hemberî Îranê tundtir bin. Ev ne tenê ji bo sepandina sizayê li ser karbidestên Îranî. Em daxwaza rawastina danûstandanên li gel Îranê dikin û em daxwaz dikin ku wan çawa reftar bi karbidestên Rûsî re kirin, bi heman awî bi karbidestên Îranî re jî yên li vir li Ewropa û li welatên din reftarê bikin. Lê ew bi tenê nîne saziyên civaka sivîl û çalakvanên mafên mirovan yên naskirî û ji miletên cuda bejdarin û piştgiriyeke mezin dayîne evê xwepêşandanê. Yek ji wan dîzen e. Ew Kurdeka êzidî ye û di raya giştiya Almanyada berdewam diyar e. Ez niha li gel te me û em daxivin û tu guhdariya jin jiyan azadî dikî. Ev ji Kurdî hatiye û sloganên tevgera me ya azadiyê ne. Pirsgirêda wê yekî ku mafê mirovan gerdoniye. Ez êzî me, ez Kurdim, ez însanim, ez Ewropî me, aber es geht uns alle. Ji bo me hemûyan e. Pirs ew e ku Îran welatekî pirnetewê ye. Xelkê ji Belûçistan, xelkê Rojhilatê Kurdistanê û xelkê Tehranê hemû bi hev re ne. Diçin û dibêjin jin jiyan azadî. Di navê hejmara mezin a xwepêşanderan da dayîkeka Kurd a ji Mihabatê daxwaza yekrêziya Kurdan dike. Rojî ew ye, Kurdekan piştî yek bigirin, hemû bi yekewa hawar bikin. Azadî, azadî bo Kurdistan, azadî bo Kurdistan, azadî bo mindalan, azadî bo jinan. Hawar dekin besa Kurkuştin besa. Ta ku piştî Rojavabûnê xwepêşandan berdewam bû. Li gorî polîsê Almanya 80,000 kes bejdar bûn û rêkxer behsa 120,000 kesan dikin. Ev bi dehan hezar kesên ku bejdarî di xwepêşandana Berlîn da kirîn. Ne polîsan çaverê wê çendê dikir, ne rêkxerên wê çaverê dikir, ne ji xelkê hatiye vê derê bi qasî vê hejmara mezin bawer dikir ku di xelk li vê derê kom bibin. Ev pîşgiriya mezin di bi dilê xwepêşanderên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê be. Lê desalatdarên Tehranê pêşat nabin. Zinaşîn û Roda û Berlîn.